Bêca taybetî min vê çîrokê ji navê jî dayîkên aştiyê min li ser dayîkên aştiyê nivîsandiye. Dayîkên aştiyê ew polîsekê sivîl bû. Her roja şemiyê wêneyekî da destê xwe wekî kesekê normal tevlî çalakiya dayîkên aştiyê dibû. Serpeyatiyên kesên onda êdî her hefte diket nava jiyana wê jî. Ji mecbûrî ew ê jî ji xwe re serpeyatiyekê kesekî onda afirand û dema ku lazim dibû vedigot. Bi vî awayî nêzîkî 4 salan tevlî çalakiya dayîkan bû. Ji serekên xwe re her hefte rapor jî nivîsand. Lê rojekê tiştek his kir. Gelekî bêriya dayîka xwe kiribû. Ev bêrîkirin her roj mezin dibû û dilaşê wê de dibû birîn. Rabû li gelek xaniyên pîran ket dû şopa diya xwe. Di xaniyekê pîran de diya xwe dît. Hevû de hembêz kirin. Bi hev re hêsî rijandin. Piştî vê yekê rabû dev ji polîsiya sivîl berda. Bi wêneyekî winda ve vê carê ji dil tevlî çalakiya dayîkên aştiyê bû. Li kêleka wê polîsekê sivîl bi wêneyekî winda ve rûniştî bû. Hebû dû nas kirin. Ew ê dizanibû ku wê ev polîsê sivîl di derbarê wê de jî ji serekên xwe re raporek binivîse. Di dilê xwe de got qet nexeme. Dema ku li vê fikirî ji xwe re keniya. Gelek spas.